Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî ji Badînan Sat careka dî xelekeka dî ji bernameyê Doriya min dê bo hête pêşkêşkirin. Dihête gotin her mirovek di zikmak de rizqê wî yê nivêsiye. Emr û ecel û temenê wî yê diyar kiriye. Qedara wî di jiyanê de êke û nabîte dû. Ya nivêsiye ka ew mirove dê jiyaneka xweş borînît yan ya bi derdeserî yan weko bi erebî dibêjin şeqîyun em seîd. Li vêrê xuya dibîtin ku mirov yê museyyer e an ku ne takekê azad e û çendîn ayetên Quranê û fermûdên pêxemberî jî li ser vê rastiyê diselimînin an ku hene. Wekû di Ayeta 566 ji Sûreta El-Qisas de hatî, Inneke la tuhdî men ehbebte welakinnallahe yehdî men yeşa. Baş e madem wesa ye, mirov neyê azad e. Erê ya ber aqil e Xwedê Teala berê beniyê xwe bidete xirabî û gunehê? Erê encamdana gunehê digel zatê Xwedê Teala guncîtin? Mane zatê Xwedê zatekê pak û pîroz û rastî û rewa ye û daxwazê ji beniyê xwe diketin ku tobe bikin û berê xwe ji xirabî û gunehê wergerin. Kewate demê mirov reftarekê diket bi hez û îradeya xwe diket. Ew reftare çi baş bît yan xirab bît derbirîne ji hizr û niyet û mebestên mirovî an ku mirov li vêrê yê azad e û muxeyyer e. Azadî di nav ayînan de. Ta çi rade di nav her ayînekî de mirov yê azad e û û ta çi rade yê pêgîr e bi hindek rênmayî û destpilînêt ayînî û ku hîç şêweyekî çênabîtin jê derkevîtin. Babetê xeleka me ya evrûke ye ji bernameyê Doriyan dê bi mêvandariya Şêx Xidir Îslam pêşnivêj û gotarxwînê Mizgefta El Emîn bi hawa pêşkêş kin bi xêratî mamosta serseran serçevan. Mamosta ev e li vêrê dest bi babetê xwe keyn ku pisyareka geleka kevn e û gelek tête kirin û gelek bijîn danûstandin ya li ser hatiye kirin ku êke serekîtirîn wan pisyarên derbarey azadiyê di ayînan de bijîn tête tête azirandin. Heger ez sadeyî wê pisyarê ji cenabê te bikem yanî li vêrê wextê em bêjin mirov yê muxeyyer e an yê museyyer e. Heke yê muxeyyer bît erê yê azad e û bersiv bila bo cenabê te. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Belê ev ye ku dûf pisyara te yanî Însan ka muxeyyer e an museyyer e? Em bêjin însan yê muxeyyer e û yê azad e û yê serbest e di jiyana xwe de. Û bîr û boçûnê xwe jî de yê azad e. Çunkî însan eger yê azad nebîtin û yê museyyer bît ev uqûbe û an jî bêjin thewab û iqab Def Rebbil Alemîn ne dê tiştekê haşayê adîlane bît, ne dê tiştekê mena wê dê zulmlêkirî bît. Çimkî eger êk yê museyyer bît karekê biket û bindest bît vê dinevêt wî karî dê her divê biketin. Eger neket yanî ne ne bi hez û viyana wî ye, ne bi şiyanê wî ye, wê gavê wextê neket jî bête uqûbekirin mesela an biket jî bête uqûbekirin çimkî yê museyyer e ne yê muxeyyer e. Însan Xwedê Teala wisa yê çêkirî ku însan yê muxeyyer e û însan yê çunkî da jiyana wî de jiyaneka xweş an jiyaneka dûf heza wî, dûf civakê wî, dûf keltorê wî, dûf waqi'ê ew tê de dijît, esr û demê ew ser tê de dijîtin an ew axa ew ser dijîtin, dûf wê bijîtin çunkî lewma yê muxeyyer e di vê çendê de. Baş e, eger Mirov yê muxeyyer bîtin yanî kewate boçî tête gotin bo nimûne rizqê wî yê sabit e Rebbil Alemîn yê danay û gelek ayet û hedîs jî kit heyn bêjte te mesela innallaha xeyyera ebden beyne dunya we beyne ma indehu fe extara ma indehu yanî li vê dirkê ebdî ew îxtiyar kir ya wî hez kir yan ya ya Xwedê Teala hez kirî. Rizqê êkî destê Xwedê de ye an destê wî de ye. Yanî ev ev dikevîte wî çarçoveyê de an ne? No em bişên bêjî nekevîte wî çarçoveyê de çunkî mesela rizqê İnnallah huve rezzaqu zul quwwetil metîn. Ew Xwedê Teala raziq e û ew rizqê didin. Bes mesela wesaîlê rizqî ez dê çawa rizqî gerim, ez dê çawa rizqê înim, dê çawa rizqî peyda kem, em minel helalî em minel heram. Dê çawa lê gerim ez yê muxeyyer im. Ez wê gavê muxeyyer im. Bes Xwedê Teala rizqî didin. Ew raziq e. Bes wesîla lê geriyanê ez yê muxeyyer im. Ez dizanim ka dê çawa ez bi xwe vê rizqî peyda kim. Lewma ev e nabî nakevite bin wê ve ka tu yê şeqî an tu yê seîdî an tu rizqê te destê yekê de ye û mesela tu neşê rizqê xwe bînî îlla çunkî em ê dibêjin alemê mesela yekê dî rizqî didin ku ew raziq e ku ew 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 vê rizqî didin ew jî Xwedê ye. Di vêre de ev e nakevite bin wê ku tu bêjî kapa tu neyê azadî an em ne di serbestîn tiştê di xwe de. Çunkî serbestî û azadî tiştekê dî ye û dana rizqî tiştekê dî ye. Belê. Bes heger em bihên ser meselê yanî berawerdiyekê bikin navbera azadiyê navbera diyanetê û bijîn û têgeh û hizr û bîr û bawerên yên yên waqeî de an yên dunyewî de nimûnekê bû cenabê te bînim ser ser vî babetî yanî hurriyet mu'teqed yanî bêjîn azadiya bîr û bawera nav îslamê de çend rê pê hatiye danan. Bo nimûne heke em behsê azadiya takekesî ya ya kewnî an ya ya waqeî bikeyn, her kesekî azad e biçîtin ayînê xwe biguhertin. Bo nimûne mesîhiyetê bibîte bisilman, bisilman bibîte yehûdî an yehûdî bibîte diyaneteka dî. Li vê dirkê Îslamê hîç şêweyekî rêk nedaye kesekî ku vê pêngava hev havêjîtin û berû va jî wê çendê yanî her kesekê vê pêngavê tavêjîtin wekû murted tête hesabkirin û û qetlê wî hatiye helalkirin. Kewate li vê dirkê yanî ew azadiya henê ewa meselen mirov yê muxeyyer e sinûret wê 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 îxtiyarê çend in? Belê ew xwe ya tu yê muxeyyerî û îslamê rêgirî li çi bîr û boçûna nekiriye tu tu yê azadî et Bariya xwe de, tu yê azadî bîr û boçûnên xwe de, reya xwe de, tu yê azadî derbirîna peyva xwe de, kadê nivîsîna xwe de, qelemê xwe de, tu yê azadî di emelê xwe de, tu yê azadî daxilî xwe de, yanî ji kesatiya xwe tu yê azadî. Çimkî eger em sekînê di Quranê de Rebbil Alemin bidin la ikrahe fî dîn. Eger tu behsê edyana bikeyî ku mesela vî dînî bo vî dînî la ikrahe fî dîn. Yanî heta hemî mufessir qedîmen we hedîtha Sevê muttefiq in naçe bî tu kesekê bi te'dayî bînye di bin Ne em behsê wê rê nakin. Meselen tu yekê mesîhî yan yekê yehûdî yan yekê xêr diyana te'dayî bînye nav îslamê de. Em behsê wê rê dikin meselen yekê bisilman dînê xwe dê bedil ketin. Eger yek bisilman bî hikmê şerîetî lazim e bihête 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 kuştin. Dihête kuştin meselen. An dê dibêjin dihête meselen dihête tezîz kirin an dihête kuştin yanî ku tu bed bêjî. Men bedele dînehu feqtuluhu. Yani tu vê dibêjî. Bizabit. Bes em bêjîn ev ew nîne çimkî ev dê bîte munafî bo ayeta Quranê. Çimkî Rabbil Alemin Quranê dibêjin Qulil haqqu min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Yani ev bo hemî dem bo hemî dema bo hemî esraya. Nazra me da nazra me da wekû Bisilman wekû İslam ew ê bawerî pêxemberî Nebî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê me Nebî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ew ê bawerî bi Quranê nebît, ew ê bawerî bi mesela kitabê semawî nebît hemiya, ew ê bawerî bi hemî pêxemberan nebît, ew ê bawerî bi melaîketan nebît, ew ê bawerî bi beheşt û cehenema nebît, bawerî bi Xwedê nebît, ew wê gavê kafir e lefme. Îhtîmal nazra dînekê dîdan, fikirekê dîdan ez kafir bim. Ew ew ne mişkîle bes vêre de em bêjinê murted yanî ku bêjinê vî ulemayê esrî an hindekiş wekî dibêjin yê vî serdemî dibêjin çi mirov nayêne kuştin çimkî murted e. Bejn diînin, dê nesîhetê lê kin, dê tehzîr kin, dê derêxin, dê boçî da belkî leelle û esa pê ve biçin. Bes eger em sekîne rêgê kuştinê, rêgê kuştinê gelek gelek kêm in Îslamê de ku çimkî babet kuştin nîne, babet azadî ye. Wextê tu yekê bikujî sera azadiya wî, mena wê an an haşa dînê te, te bawerî bi dînê xwe nîne, an jî tu dînê xwe negihiştî. Belê. Seyda, yanî li dîf mezhebê Şafiî û Malikî û Henbelî di fiqhê Îslama Sunnî de, Yanî yan divêt mirovê murted bihête kuştin yan bihête sicnkirin heta careka dî tobet ketin û zivirite ser dînê xwe be. Ev e nuqtek. Nuqta dî heke em zivirin eve terîqê ser demê Ebû Bekir. Di wî serdemî de hur û birrî de çêbûn. Yanî îhtîmala nek bi sedan bi hezara xelk hate kuştin. Lê li ilm ew ê digotinê ku ev e murted in renge murted jî nebûn. Tenê hindek xîlafat nabeyna wan û û xîlafeta îslamî de hebûn di wî serdemî de ku Ebû Bekir bû. Mucerret yanî hindeka ji we gotî em em zikatê nadeyn. Çunkî zikat ferzek bû wextê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê sax bû. Nûke pêxember nema em zikatê nadeyn. Tazanî. Li vêrê yanî nek her murtedin belku hindek xîlafeka basît hebû ser mesela dana zikatê hezaran xelk hate kuştin. Yani ev û ev wekî min gotiye de yani min işaret pê kirî nav van mezhebê te hemiya de. Lazim e bête kuştin. Ev xwe tu yê dibêjî mezheb. Tu bi xwe yê dibêjî nav va mezheba de. Tu nabêjî dîn. Çunkî ev rû Bes em jî mezhebekî. Yani cenabê te jî kê ser mezhebekî. Ez ser mezhebekî, tu yê ser mezhebekî, negê ser mezhebekî. Mana wê ne hemî mezheba de dê ev murted hête kuştin. Mana wê li def min wextê ez mezhebekî de bim, mesela ez tu mezhebî de bim, ev e bîr û boçûn û fehma vî feqîhî ye. Vî muctehidî ye bo vî nesî. Bes nesekê diyê hey, mesela wî nehet wî nesî de muctehidekê diyê hey, ew fehmekê dî vê nesî werdigirîtin. Yanî mena wê axiftina eger ya Xwedê nebît, eger ya pêxemberî ne misal ser bin, axiftina muctehidekê nabîte delîl an ya ulemayekê nabîte delîl ku ev roke ez bibim mesela ez biçime çeperî de bi axiftina wî. Ez çime çeperekê de bi axiftina wî bêjimê çinkî ev yok diye. Bo esrê wî, bo demê wî esr ferq e çinkî me heyî mesela usul fiqih de ku em bêjin yani usul fiqih de me heyî fetwa tête guherîn heseb el mekan û heseb el zeman. Çinkî îhtîmal e ev roke ev îçtîhada hatiye kirin, ew îçtîhada wê rojê hatiye kirin bo ev roke neguncîtin. Ew ev roke bêde kirin bo 10 salê dî piştî me nehête nehête guncîtin. Ya duwê ku Ebû Bekir Silav ser min ku Hurburrîd de ya meşhûr e tarîxê de ku dibêjin Ebû Bekir def mirove kuştin em nabêjin ser eqîdê kuştin û eva mirova bawerî nebû. Ev e sohbeteke heke tu bara bitir biçiyê piçekê du tiştê tê de heyîn. Êkî ya siyasî ye ya duyê siyaset çi ye yanî siyasiya girêdayî bi îqtîsadê wî ve ye. Îqtîsadê wî ve evrûke dinya evrûke cîhana cîhan hemî ya şer mirova dikujîtin ji ber îqtîsadê xwe ne ji ber baweriya xwe. Evrûke eger îqtîsada gazê bîdin eger îqtîsada erdî bîdin mesela hemî xelkê ku dikujin bo îqtîsadê. Mana wê zukat wê gavê mer dergehek bû bo tetwîrkirina misilmana bo bihêzkirina îqtîsadê misilmana. Dema beytilmal. Dema beytilmalê. Belê yanî baş e kewate mebesta te ew e ku ew ne sera irtidadê ew hatine kuştin ana şera çi bû. Ew wisa nivîsîn hurûb ridde ye eger tu biçe nava rûka wê de Çünkü eger Ser mesela zikatê. Eger tu zikatê nedayî mesela vê gavê şerîkatên naftê û mesela welatê me biçin. Bes gorey yani gorey gorey mesela hedîsa pêxemberî jî silav ser bin bêjtin yani du bisilman yani eger şer biçin an şîra bo yek û du bikêşin yani qatil û ew ê tête kuştin her du çinet agirî de. Yani meqûl e li vê dirkê qatil û meqtûl fî nar fî nar û her du bisilman û her du sehabî û her du ev her du ev her du sehabî bûn û sera sera babeteke iqtisadî ê ku du bikujin Yani ne babet babet iqtisad yani manê wextê her tiştek vê gavê xwe vê gavê hemî qewanînê wad'î jî yani eger tu vê bike neqid bû îslamê an bike neqid bû dewrê Ebû Bekirî vê gavê hermî xwe vê gavê mina hemî nizamê dunyayê de vê gavê eger tiştek xetar bê ser emna qewmî an emna iqtisadî wî welatî ew mirov qanûn e yani qanûna wad'î ye yekê bawerî bi îslamê jî nebîtin ya bi qanûna dewlî heyî mane Ya bi îtîfaqiyatê dewlî hey. Vê gavê her êkê mesela tiştekî bi tehdîd ketin emn el qewmî an emna îqtîsadî vê gavê dê hikûmet an ew welat ew destûr rêka day ku ev e bête tehdîd kirin bête icra derheqê wî de werin. Bes ev e yanî qanûnet wad'î ne ev em behs kin mesela qanûneka îlahî ye. Qanûneka îlahî ye yanî yanî navbera vê her duka de du tişt gelek yê cuda ne. Ev jî ne qanûneka îlahî bû. Ev e qanûneke Yani- Ebû Bekirî li dev xwe derê Em de ez wêrê derbas bibîne ve ez axivina de têgihiştim ku yanî di serdemekî de an bijîn serdemê Şafiî, Henbelî an e, her mufesirekî yan e, muşerreekî ev ê yê yê serdemê xwe de e, irtîdat Îslamê de yanî paşgezbûn ji dînê Îslamê bi guneheka wesal qelem dabû ku bihte kuştin. Yanî heta heta hindek boçûnê teyn dibêjin ew ê wî dikujî lazim e îmamek bîtin. Yanî îmamek bîtin û uqûbe jî ser wî îmamî nîne. Bes em bêjin em bêjin kesê bisilman kes kes nav bisilmanan de dijîtin neşe de kesê bisilman jî bîtin. Û em fexrê bi îslamê dibin ji ber vî ta Baş e. Yani noke vî serdemî de vî serdemî de tarîxa mesela nav bisilmanan de bijîtin ew ê gavê yê zamine ruha wî malê wî Bîr û boçûnên xwe ve, mebeda xwe ve, hemî tiştê xwe ve yê azad e. Em ê. Îca çawa dê em mesela weko bisilman xwe bi xwe dê rabît ê ku dikujtin sera tiştekî wisa çunkî ev e muxalif e ev tiştê bêjî. Baş e ez nazivirme ve careka dî yanî ser mesela hurûb ridde wana dê bezê tekîdê li vê axiftineke me ve. Ez wisa tê bigihem axiftina cenabê te ku di vî serdemî de heke êk bisilmanek dînê xwe bedil ket. Biçît meselen dest ji îslametiyê berdetin û bibîte xêr dîn yan jî her wekû ladîniyek. Jiyana xwe bete serî. Li vê dirkê yanî hîç îcraek derheqê wî de nahête wergirtin wekû şerîet wekû îslam yanî. Çunkî me hebû tarîxa Pêxemberî ya sallallahu aleyhi tarîxa Misilmanan da ser demê bi'thê de işte wek Pêxember sallallahu aleyhi Medînê piştî gezê xenim Sulhul Hudeybiye bû gotê naçê bîtin Sulhul Hudeybiye de êkî li wa îtîfaqa ew bû êkî ji wa îtîfaqa Sulhul Hudeybiye de naçê bîtin xelkek bêt gehîte hewe ji Mekkehê bêt gehîte hewe hên qebîl kin. Bes eger êkê bisilman ji nav hewa de bêt gehîde me, em dê wî qebîl kin û durist e. Gotê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem tewqî kir, gotê bila. Boçî? Çinkî Îslam dîneke zor nadiren nadiren êk çît bibîte dînekê dî. Êk çît bibîte misen me îhtiramê bo hemî edyana, bo hemî mezheba, bo hemî fikrê aydolojiyê di vê gavê çît gehîte. Çinkî Îslam ew mirovê bêt bisilman bibîtin û Îslamê bigehîtin Zora bi zehmet e, zora bi zehmet e çî bibîte dînekê dî. Çinkî dibêjin ev mirov e pêxemberî qebîl nekin, ji wextê ji hatîn da gehne pêxemberî, îman pêxemberî ne pêxemberî gotin me sozeka day gel ehlê Mekkehê Sulh-ul Hudeybiyê da naçê bît hîn bêm gehne me. Bi xwe herin em hewe nahewînin çinkî bila hewe bawerî me hebî, bila hewe bawerî bi îslamê hebî bes em hewe nahewînin em sulha xwe naşkênîn, em ehdê xwe naşkîn herin. Gotê heta welê hat dîmayîkê Xelkê Mekkehê ew ê hatin îtîfaq gel pêxemberî kirî hatine dev pêxemberî got ya Resûlullah evan mirova ev ê çiyayê an ev ê derketîn ji Mekkehê û nehewe jî nehewandîne em hes em hes kin hîn bihewînin çinkî yê îzaaca me dikin yê rêkên yê rêkên me digirin yê îzaaca me dikin pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şûnî ew hewandin çinkî pêxember ege eger wisa ba mane ev ê hatin bisilman bîn mane ev ê hatin bisilman bûn pêxemberî got herin me hîn nebîn çinkî me îtîfaqeka kirî. Bes ew ê hatî bisilman bibîtin baş e ewî baweriya bi Xwedê Teala înayê baweriya wê rêkê û rêbazê înayê çawa pêxemberî qebîl nekiriye. Çimkî ji ber îtîfaqiyek adî pêxemberî qebîl nekiriye. Mana wê eger tu yê azadî bi xwe here derkeve bi xwe hur be yê serbestî tu. Yani mana wê Yani mamosta li vêrê yani İslam ne ne hizbeka siyasiye ne partî û êketî ne îtîfaqiyeka stratejiyayê ez cemaetê partî wernagirim Bila partî cemaet min wernagirîtin. Eve eve yani eve dîn e eve eve baweriya bi ilahî eve Hudeybiye de ji bilî ku tu bêjî dîmanê dîn ma dîn bû kê hatiye? Yê bû mirov hatiye bes alaqata bes peywendiyeke navbeyna mirovê û Xwedê Teala da. Eve baweriya navbeyna min û Xwedê da. Aha yani baş e li vêrê li vêrê yani heke em ser vê mîsala te cenabê te rastîn ew cemaetek hatin viya bisilman bibin û rêk lê hate girtin bihêna nav îslamê de kewate yani yani heq nedaye ku ku azad bin û bibine bisilman. Ew ewa îtîfaqeka dî hebûye çinkî buçî em me me veserçîna meselê ne ku çinkî ev mirov e tu tu da yani eger tu derkevî ji îslamê nehê bibe bisilman. Eger tu derkevî ji îslamê mana Bo ma ew hatin ji îslam ew ji îslamê derketîn yani ew hatin ma berî hingê ji îslamê derket bûn. Ne dahin bawerî hebû. Baş e. Ew bawerî jî hebû bisilman jî bû bes pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ew qebîl nekirin çinkî ji ber ji ber sûzeka dî û mana Baş edir vêrê pisyarê di ber û vajî kem yani heker heker em heta nû ker ser wê dirkê bijîn an bijîn cenabê te ser wê dirkê yê yê ew ê dîrket ku însan yê muxeyerat nav nav dînî da bîr û bûçûnê xwe da bes canibê dî jî ki heyt nasî û hedîsê da her duka da ku ku li hindek ciha an gelek cara dibe dibere xwedayê ayetê teyn û hedîsê teyn ku mirov yê museyyer e. Wekî çi? Wekî wê dirkê nûke hindek tişt biçik biçekê behs kem zor tewcîhat û telîmat an bêjin erşadat erşadat teyn yani yani bo nimûne Bo nimûne yanî mirovek bibûre yanî mirovek dê qesta mizgeftê ketin dibê ji tê lazim e tu pê xwe ya rastê berî xwe vejê cûr. Mirovek dê qesta haşa cihê tewelê ketin dibê ji tê lazim e tu pê xwe yê çavê xwe vejê cûr. Mirovek dê çît nivîtin lazim e tu hinde cara hinde ayeta bixînî. Mirovek dê hû kete lazim e tu hû bikeyê he. Yanî hindek tiştê hûsayê biçik biçîkî jiyana însanî de hatiye tesbîtkirin ku Reng e bo hindeka bargiraniya neşên wî tiştî bikin an hemî wexta li hizra wî nîne an hemî wexta li ser wê dalxê nîne an hemî wexta tu bi xwe îmamê mizgeftekê hemî wexta li hizra te de wextê tu çiye mizgeftê ve îlla pê xwe ya rastê berî xwe vejî. Eve em nabêjîne ku ev ji esasiyatê dînê îslamê ye. Ka tu vê de museyyer an yê muxeyyer? Ez ê muxeyyer im. Ez çim pê xwe çepê pavê me mizgeftê ve. Ez çim destê xwe çepê bikeme di qemîsê xwe re. Haşa ez çim pê xwe çepê ve ewil bikeme di neala xwe de. Çimkî eve sunnet e. Em bêjinê eve ji adaban e. Eve sunnet in ku tu vê bikey. Bes eger tu vê nekey, tu tu gunehkar nabî. Çimkî te terîfa sunnetê an pênasa sunnetê eve ye. Heger tu sunnetekê bikey, tu xudan xêr î. Eger tu nekey, tu gunehkar î. Yanî eger tu nekey, tu gunehkar nabî. Tu tu eger tu bikey, tu xudan xêr î. Eger tu nekey, tu gunehkar nabî. Eve ne ji. Tiştê hurriyeta însanî ye an azadiya însaniyet ayînî de. Ev e tu ev hinek adab in. Wextê tu hatî te te fîkra îslamê hilbijart, di îslam xwe bi xwe îhtîmal e gelek caran mesela vê dibêjin îslam dînekî mîthalî ye. Wane? Hûn bibêjin îslam dînekî mîthalî ye. Rast e. Îslam dînekî mîthalî ye di zatê xwe de. Bes yê yê waqiî ye tetbîqê de jî. Yani yê waqiî ye tetbîqê de û yê mîthalî ye zatê wextê yek hat bisilman bû bîr û bawerê tu yê azad e serbest bû hat bisilman bû em dê şûnî adaba nîşa deyn. Çunkî ferq e ez çimekî ez te'dayê şari'ê bînim û an êkî mesîhî li cîranê xwe bînim û an êkî zeradeştî ji mebeda wî bînime derve û bêjimê were bisilman be weke tu bisilman nebî ez nêza çil te kim û dê serê te lê dem û dê te kujim û ez xwe nabêjim. Cenabê te gel wê dirke. Ez dê hemî tiştê Yani cenabê te gel wê dirke ku mirov nav ayînî de yê muxeyyer e û bi hîç şêweyekî yê museyyer nîne. Na tu yê muxeyyerî. Em dê hinde ser mesela ya ya azadiyê û cenabê te ev hîrkatiyê biçîk me behs kirin da pêngaveka dî beref hindek tiştê dî biçîn. Yani nûke ser erdê waqi'î bû nimûne xelkek renge neşêtin azadî derbirînê ji bîr û bawerê xwe biketin ji ber hindek lanet îslamî an ji ber hindek şexsê îslamî an ji ber hindek hindek heta îmamê mizgefta. Xelkekî hey bû nimûne neşêtin biçîte barekê ji ber ji ber zexta civakî an ya îslametî an ya îmamekî an ya bijîn xelkê dewrûberê wî. Kiçek neşêtin bû nimûne werzeşekî biketin çunkî bi wê rêk nehatiye dan nav îslamê de û nav civakî de. Û gelek nimûnediyet wekî vê nek her rêk bû nehatiye dan belkû gelek cara têne têne sizadan jî ser van pêngavê tenê. Yanî vê dirkê de boçî ew ew hinde azadiya take kesiya mirova hatiye hatiye hesirandin an hatiye ew dîkirin bertengkirin û her gel hindê jî tu dibêjî mesela mirov yê azad e yê muxeyere. Rast e yê muxeyere bes rêk bû nahête dan. Tu yê muxeyerî baweriya xwe da. Tu yê muxeyerî ed tebîra xwe da. Ve me got carê deva her du nuqta wane. Bîr û bawer la ikrahe fî dîn. Mesela me got qul heqqu min rabbikum femen şa felyumin ve men şa felyekfur. Ev e wekû bawerî, wekû eqîde, wekû hizra mirovî. Yê dî emelê mirovî ye. Emelê mirovî, wezîfê mirovî, wezîfe gelek tişe mîhneka pîroz e. Tu yê azadî kîş wezîfeyê bikey. Tu yê azadî bes wezîfe, wezîfekê rêkûpêk bît. Û te nuqteka dî got pisyara xwe de, te gotê civak rekê nadet. Wextê civakek rekê nadet, civakê Fursê, civakê Kurdî, civakê Erebî, civakê Tirkî, civakek her civakek wextê wextê rekê nedetin ev tişta çêbînin ne mana wê dînê wî mutehem e. Vê gavê Îslam mutehem nîne wextê civak rekê nedetin ez tiştekê bikim. Wextê civak rekê nedet, komelga rekê nedet ez wê gavê neyê mutehem im. Ez wê gav an dînê min neyê mutehem e. An fîkra min wek ez melayek mesela ez îçtîhadê bikim ayetekê de û xelkê min mesela hem yê pêgîr bîtin xelkê min neyê gunehkar heke pêgîriyê jî pê negerin. Axir tenanet yanî hajûdina seyarê ji layê jinê ve li hindek welatên îslamî nûke qedexe ye û heta berî demekî pertûkek jî ser wê bo kurdî jî hatibû wergêran ku ku ev e di şer'ê îslamê de heram e. Yanî nek her tiştê me behs kirin berî nûke belku hajûdina tirmbêlê ji layê jinê ve ya heram kirî yanî ne mesele ew e ku tu rêkê lê digirî an tu lê nagirî Belku wê tête heramkirin, wextê tête tehrîmkirin wê gavê yanî civakî vêt nevêtin li fişarê têxine ser. Bo nemûne cihekê wekî Siûdiyê memnû e seyare jin seyarê pajot an çendîn dewletê yêt yêt xelîcî an yêt wekî hawşêvê Siûdiyê. Li vê dirkê yanî axir axir şer'e û dîn civakî han detin û pal detin ku fişarê bixine ser azadiya takekesî. Gelek cara em şer'î muttehem nekin wekû dîn. Yani em dînî muttehem nekin ku bes civak muqeyyed e. Ev ê van biryara dertêxin şer'î dertêxin yani. Bila ne bes ne cara civak civak xwe bi xwe bi çi zabit bîtin mesela hindek tişta zabit bîtin mesela çi tiştekî bawerî eqîde ye çi tiştekî qanûnet red'î ne mesela ku ev rad'ek bîtin ku ev vîneke hinek zabitê qanûnî ne yani ku da mujteme pê bête zabitkirin. Vê gavê welatek mesela ev welatekî mesela bêjin yê xerbî ev rûke nabêjtin wala şerîetî mesela filan îmamî filan mezhebî ho gotî he heram e jinik hû bikete he an heram e zelam hû bikete he an heram e reîs hû bikete he an heram e wezîr hû bikete he ew we nabêjin ew dê bête yasaye û qanûn ev vê zebtê memnû e tu vê bikî dê we bêjtin civakê me yê şerqî de an civakê me ye mesela yê kurdî de bêjîn hêşta wekî bêjin biçîktir lê bikin. Eve ye ku bara pitir xelkê me bawerî bi dînî xwe yê hey. Çi mesîhiyet bît, çi bisilman bît, çi cihû bît, çi yezidî bît, çi zerdeştî bît, çi her dînekê bîtin ewî çi her fîkreke bît ewî bara pitir îtîqada wî bi dînê wî ye. Eger dînê wî bêjin ev tişte heram e dê wê gavê ew xwe dide de paş. Ewa tu dibêjî ku jin ev rûke li gelek welatên îslamî meselen jin memnû e sêwerê paş din ew îçtîhada ulemayekê ye. Eger jinê wextê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Ya li hêştirê siyar bûyî ev hêştir û seyare îhtîmale wekî yek e û bi tenê hêştira xwe wa birî û yê çûyî. Misen ya çi çi mişkîle nebûye. Û pêxemberî wî negotiye we neke. Jinê bi jinê ya hatê birîndarê bi silmanayê derman kirîn xizmeta mucahida we kirî. Û qet pêxemberî negotiye pa kesê derman neke û tu jinî û vê tu dixanî ve wî dergehê te yê girtî bî heta zalamê te bê deve. Ev e an babê te bê deve. Ev e em wextê em xelet fehma îslamê bikin Ne mana îslama muttehem e, ne mana Quranê tiştê kamil tê danîne bo bo jiyana beşerî. Mana wê em divê muraceekê bikin bo fehma durist ya esrî ya îslamî. An hosa vî vî uslûbî yanî fehmeka durist em wergirîn û çunkî em bêjîn Quran ya hatê tibyane li kulli şey. Hemî tişt Quranê de. Yani heker em heker em di warê azadiyê de Bes da ez vê xelas. Belê. Wextê em bêjin hemî tiştê di Quranê de heye û Quranê hemî tiştê de heye mana wê em hosa fama bîn Em fehmeka durist ji Quranê wergirîn û kêr waqi'ê me bêdin. Çunkî ev rûke mesmûh bît jin paş din. Bes çawa jin paş bid? Mesela zawabitê ka mirorî çawa ne? Hesab zawabitê mirorî emrê wê çend sal e? Çawa bîtin? Kîj kîj ew da ew ew girêdayî piyasayê ew girêdayî yasayê yani em jî gavê dê îhtirama wê yasayê girîn û em nabêjin ava heram e eger jinka filan wextî an seyrê paş din. Ev rûke îhtîmale yasa bêjin heram e zelamek Seyarê paş din kî ji zana me ew ê zawabita xwe lê negirît ew ê hem diçax em dibêjin gavê jî bêjin çingî bo çî kuştina mirova misal hîmayet kirina mirova ewlatir e ji hemî tişta. Baş e tefsîr yanî nuke xelk guhe xwe bide te kîjan cûre tefsîr e yanî gelek ca me ev li babetê henê meselen gelek mamosteyê wekî te gotî filan tiştî ne îslam gunhebar e û ne îslam xetabar e û ne sîçet îslamê ne û ne sîçet nasî ne û ne sîçet hedîsê ne û filan axir Heta nûke mamostayekî wekî te jî yê li ser rê û rêbaza van mufesirê teyê berî nûke an an ulemayê berî nûke îslamê bi rê ve çîtin. Li verê me vê pirsiyarekê bikim. Yanî em tişên bêjîn li waqe'ê me yê ev rûke heke em behsê her Kurdistanê bikin. Ayînî azadiyek ya daye take kesî ku wekî wî divêt bi xwe reftarê biket û bîr biketin û û jiyana xwe bibete serî. Û boçî heta nûke bo nimûne ev pêngava henêş layê mamosteyet ayînî ve nehatiye havêtin ku ku bo xelkekî wesa têbigehînin. Ayîn di vî serdemî de wekî wî serdemî nîne yê yê gelek nas û tefsîr behs dikin. Di fehma me ye. Bêjin wextê Umerê Kurê Ebdulezîzî, Xwedê Teala jê razî bît, Semerqend ceyşek çû wêrê, ceyşê bisilmanan Semerqend bû. Bêjin qayîdê ceyşî Her wekî yê bi dilê xelkê wan nebû. An qayîdê ceyşî îhtîmal e îz'aca xelkî ya kiriye, îz'aca xelkî ya dikin. Bêtin xetê xelk hatî, Semerqend hatî, şikiyat li vî qayîdê eskerî kir, got ev qayîdê ceyşî got îz'aca me dikedin. Îz'aca me dikedin. Û em hes nakin. Û bisilman jî nebûbûn. Bisilman jî nebûbûn bes hîmawet kir û ceyşê bisilman li Semerqend bû. Yanî ku bêjin hemî bisilman bû, hemî bisilman bes ew hatin Ev gazinda def Umerê kurê Ebdulezîzî kir. Umerê kurê Ebdulezîzî ew guhrî yekî îdana wêrê. Wextê îdana wêrê be wê dî herîkî çinkî dî fehma xwe bû bû waqi'ê xwe. Ew ê dît eve hemî bisilmanîn. Ew ê dît eve vêt îslam ciwan bête şerhkirin bû va îslam ne bi kelîmata û bi meaniya û bi darbê û bi uqûbata bête tefsîrkirin bû va. Ayeta Quran bête tefsîrkirin. Ne ayeta Quranê bête emeliyen tetbîqiyen û bi rehm û dilovanî û hade bête tetbîqkirin edalet tê de misawat tê de hebîtin. Bêdin wextê ev qaîde bedil bûy, bêdin ewa xelkê Semerqend gotê Îslam cemala wê hosa ye û ew mirovê dî hosa nîşan me dida. Gelek cara fehma mufesirî, mufesir îhtîmala tefsîrî bi re'yê dike, îhtîmala tefsîreka fiqhî dike, îhtîmala tefsîreka bi hindek ayetê dî di Quranê tefsîr dike din şert nîne ku hema ez dîf mufesirekê biçim û bêjim ev mufesir e rast e. Mesela ez îhtîmala vê gavê gelek cara wextê muracea ayetekê bikim mena wê bikim ev zivirme tefsîreka kevin. An tefsîreka hedîth. Bes gelek cara jî min hemî tefsîrê dixwendîn û min jî wekû waqi'ê xwe min manayeka diya daye tefsîra Quranê an daye vê ayeta Quranê. Yanî heta nûke bes mamostayekî wekî te nerabûye ku tefsîreka ya ya serdem ya cuda ji van tefsîrê yê ku kar pê tête kirin mawê hezar sala an pitir. Yanî kar pê tête kirin. Tefsîreka şû şewê nedanaye ku xelkek ser biçîtin û guhdariyê biketin û bêjin ev digel waqeê me yê evrûke guncîtin. Ji ber hindê jî dibînî ku ew yasayên kevin an ew gorey tefsîra ez dibêjim yasayên kevin gorey wan tefsîra heta vê gavê di nav civakê de an bêjin layê şer'î ve li ser civakê têne têne cêbecêkirin û dibine red'ek bo azadiya takekesiya her kesekî ku ku bixwazîtin bo nimûne hindek reftara biket yan yan wekî xwe bîr bikete ve. Yanî pêwîst e nûke nûke ma bibûre hindek hindek mufesirêt nî hebin ku an yê şara wekî kê. Vê gavê mufesirên nû heyî mesela gelek vê gavê tefsîr mesela Mutewelli Şe'rawî ki şwan e bêdem ve tefsîra Quranê ye ez heseb fîkra xwe û heseb waqi'ê xwe ez tefsîrê deme vê Quranê. Çunkî ev rûkê îhtîmal e piştî deh salê didî ê ki tefsîra Mutewelli Şe'rawî xwînî mesela ku tefsîreka hedîth e bêjin wala ev tefsîre ne ne kêra vî wextî nahêtin. Mesela çunkî ev tefsîreke bû berî deh sala berî sîh sala berî 40 sala ya dê çikin. Bêdin Pêxember salaf ser bin wextê Meadê ku Recebelî firekî Yemenê sekê çi gotê. De em bizanin ku însan dîn yê hatê azadiyê dide însanî. Tu kî bî? Tu yê çawa bî? Tu emîr bî, tu qadî bî, tu reîs bî, tu çi bî? Te tu yê azadî. Tu yê azadî bes kîş azadiyê? Ne wê azadiya ewa ez evrûkeyê azad bim û û pêşilkariya der heqê de da bikim. Ne çinkî bidin tentehî hurriyet el ferd indema Ew ew yasayeka ya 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 cîhaniyê kar bike. Hurriyet el-axerîn mane? Belê. Ev ev yasa bes boçî bidin bidin meadê ku Recebelî wextê pêxemberê fireke sal ser bin goye tu çewêrê tu dê hukmê bi çi key? Pisyar pê kir pêxemberê sal ser bin. Got ez dibê hukmê bi kitaba Xwedê kem yanî bi Quranê kem. Got weke te Quranê de fe in lem tecîd eke te Quranê de nedît got bi sunnetî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem. Got fe in lem tecîd feke te de nedît Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem got feçtehîd. Got tu îçtihadê bike. Yani tu îçtihadê bike îçtihadê bike reya xwe bike çünkü tu dê îçtihadê ke tu dê fikra xwe mesela seke waqi'e wa ku waqi'e û çawa ye dê wisa bi wana îçtihadê ke dê wisa hukmî ke an dê wisa tefsîra ayeta Quranê ke an dê wisa anî dînî nîşawa dey. Belê. Yani li vêrê em dê zivir me ve. Yani li dîf Bijîn qenaeta cenabê te. Ku mirov pîş şêweyekî yê muxeyer nîne, temî jiyana xwe de, temî reftarê xwe de bijîn yê museyer nîne, temî jiyana xwe de yê muxeyer e. Tu yê muxeyerî temî jiyana xwe de. Îlla ew tiştê xwe Teala heram kirî. Û vê gavê hindek mesela tu bû bisilman, êk bû bisilman, hate ser dînê Îslamê, me hindek heramê te hene, me hindek helalê te hene. Ew tiştê Xwedê Teala heram kiribît, ew heram e, ew jî bo her bi hindê ye mujteme pê bide zabit kirin, her bi hindê ye mislen siheta mirovî bide parastin, her bi hindê ye mirov yê pê ezîz bîtin, her bi hindê mislen ereqa heram bûyî. Xwedê Teala ereqa heram kiriye. Bo çi heram kiriye? Ji bi hindê heram kiriye do eqlê te bide parastin, eqlê mirovî bide parastin, însan eqlê xwe parêzin. Nûke ez bêjim Sûret El-Qemer ayeta 499 hat bêjtin ma asabe min musîbetin fil erdî illa we fî Wela fî enfusikum îlla fî kîtabin min qeblî en nuberri'eha inne zalike alallahi yesîr. Yanî nûke ez çi bikem, çi reftar bikem, kesekî bikujim, ev e Xwedê wisa bû min hez kirî. Ez mirovekê bisilman bim, Xwedê wisa bû min hez kirî. Ez mirovekê dînî diyanet bim, dîrî diyanet bim, dîsa Xwedê bû min hez kirî. Êk biçîtin reftareka xirab bike, dîsa Xwedê bû wî hez kirî. Yanî li vê dirkê heker Yanî mirov yê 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 museyer nebîtin. Babû çef ayete bi ser Tu ser vê çendê hatiye. Tu dê Xwe Teala kuştina çêkirî. Xwe Teala ew eqlê de mirovî ku vî aletî jî çêkir de vê qetil pê tê kirin. Xwe Teala ev hemî tiştê çêkirî. Bes Xwe Teala yanî ev tiştê destê me de mesela hemî Xwe Teala yê ev eqlekî yê serê vî însanî de ku vî tiştî çêketin. An yê vî tiştî bû mesela ev tiştê xulqan yanî ez tiştê wê hazir kin ew bi xwe terkîb ketin û îxtiraet ketin û tetwîr ketin zêde kin ev wekû însan. Bes Xwe Teala tiveng nekiriye destê te de fîşek nebiriye ber gudê te here filan kesî bikuje. An tibla xwe wextê lerzînî ew xwe di haşa Xwedê tibla te bigivêşîtin. Yanî heta celeb kê bişeqîtin û yê muqabil bikevîtin. Tu yê muxeyyerî, ew li wêrê, telefon, Li wêrê ew ê tê de telefona te we dest te de. Baş ew li wêrê tê de kuştin mane mane emrê bijin ecelê wî hind hind bo Te telefona te we dest te de. Telefona te dest te de ku ev telefona zul wechheyn e. Tu tişê xerabiyê jî pê bikey, tu tişê başiyê jî pê bikey. Ew aletê ev roke, teknolojiya ev roke, tu tişê. Xirabiyê jî bike, tiştê başê jî bike. Heke em bêjin falan museyyerîn, ez sema dê heke min hinde tişt xirab, dê hinde tişt xirab xwînim, dê axivin xelet bêjime alemê, dê axivin xelet wergirim. Çimkî ez ê museyyer im, çimkî ema ez hez ji va tişta dikim, Xwedê Teala sosayê çêkirîm. Xwedê Teala em wisa çênekirîne. Xwedê Teala em yê çêkirîn eqil û marîfet û zanîn û guh û gulêbûn û hemiyê dayîna însanî da ev Yani ferzê bikin. Yani kuştina mirovekî li cihekî Wextê tu yani qatil xwe tehemula mesuliyeta wê gunhê xirekê diketin rast e bes ew ê hatiye kuştin. Mana mefrûza li wê dirkê yani emrê wî mirovî bi dimayî hatî. Tamam. Û sebebekê hey ku ku jiyana bi jiyana bi dimahî bêtin. Bo çi em mesela Rabbil Alemin divê da bidin welakum fil qisasi hayat sehkê yani qisas vî qisasî da dêkekî kujîtin bes wextê ew ê muqabil hate kuştin an bizanî dê hête kuştin dê wî kujît. Eger ev rokê êk sevî şari'î yekê bikujîtin û bizanîtin sibehî dozbe her gaveka kete destê polîsî kete destê cîhadê emnî de û qevayê de dêînin li wêrê ka çend telqa li wî dane dê hin telqa li vî jî didin. Dê weke dê zor ev zehmet bîtin. Dê zor Çêt bît weneket bes wenaketin. Çimkî bo çî dê kuştina xwe jî bînin bes eger kuştin def însanî bo tiştekê tafih û riha însanî bo tiştekê bêqîmet û însan eqlê xwe ji dest da, ne mena wê gavê em Xwedê mitehim Ew hemî rast e bes vêrê yanî ew ê hête kuştin emrê wî bi dimahî hatiye wê wê lehzê an jî şert nîne. Mena wê emrê wî dimahî hatiye bes ew Û sebeb? Ew sebeb ev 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 qatile sebeb mesela ev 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 qatile sebeb e. Ev mirove gunehkar e. Îden yanî li vêrê ewî îrada xwe ya mehz wekiriye an jî çêdibîtin yanî ya ku bêjin Munzul Ezel Rabbil Alemînî wesa nivîsî bidin ev filan kes filan kes dê filan şêweyê hête kuştin ser destê filan kesî. Em xelet vê tiştê digihîn mesela filan kes dê çimkî Xwedê Teala dibêjin tu nizanî dê li kî ve mirî. Tu nizanî dê li kî ve Axir ew jî nizanî dê li kî ve mirî bes li wê rê mir yanî. Bes mir li wê rê ca ev em sohbeteka ne ya ku bêjin ev azadiya tê de hey. Ev însaneke ku evî evî însanî mesela îhtîmal e rast e ecele wî hatiye tiştek herî bide sebeb ku ew bimirîtin bes mena wê eger Atafek bêdin, bayek bêdin, darek vê bikevî dû kujtin, kes gunekarî ne û Xwedê Teala ecelê wî birî. Eger êkê misen caltek lê de û heta gehan de misteşfê doktor negeştinê ev ecelê wî çû ev çimkî dem her mirîn kullu nefsin zaiqetul mewt kullu men aleyha fan bes kuştin ferq e. Tu biçî agirî ber demala yekê ferq e û feyavanek bêdin ferqeka dî ye. Ew ê ew ê tawanê diket ew yê muxeyyer e. Failê muxeyyer e. Fail yê muxeyyer e. Belê. Ka dê ket an naket. Bes ew ê tawan bi serê wî dihêtin. Ew ne yê muxeyyer e. Ew ne ew ne yê muxeyyer e. Ne yê muxeyyer cingî ma. Yani yani li vêrê ha ez behsê wê dikim yani ez li vêr ez behsê wê dikim. Yani ev e îrada Rabbil Alemîn ya wisa. Îrada Rabbil Alemîn e çimkî ev e خلاص عجله دل بلا منتهي بس اس بلا اس نبم چونكي رب العالمين يا اخي تو نبي اس بم انا افا بيت سجل كذا السبب رب العالمين او بمريدن بس چونكي اختم كشتنا انساني دف من يا مظن بير يعني رب العالمين يعني رب العالمين نفس يد زكي قبلان فلان كاسي كوجيتن لا لا مش نفسي انا نفسي رب العالمين كيف اذا رب العالمين نفسي وصا چونكي زكي خود على عقل دا زكي قبلاني زانيتن كشنا مروفك كشنا انسان هميايه Zanî bêt Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye eger ew ê hête kuştin yanî ne nivîs insanekê bikujîtin def min herifandina Ke'bê seheltir e. Baş e. Yani ew ê ez divê xwe parêzim. Pa çawa nivîsiye ew ê he dihête kuştin dihête kuştin tivengê bi kêrkê bi şîrî nizanim çi ew ew esasek bo vê heye. Ev ev çi esas bo vê ne ku tu bêjî pola dizan xwe çi me kuştin. Çimkî îhtîmal e teknolojiyek vê gavê tê kirin ku ew tezrata te nebîne. Mesela tu dibêjî Xwedê Teala zane mesela ka çi qewmî dem ka çi tetwîr çêbî ka çi hêde xarê bes ku tu bêjî wala pa Rabbil Alemîn divê mesela te te bi vî bikujîtin ma Rabbil Alemîn museyyere yanî muxeyyere bû bû însanê ku însanê çi lê bikedin bes çunkî wê em ê xulqiyet bikin bes ez neyê muxeyyere ku ez biçim wala yekê bikujim û ez hema îxtiyar bim wala pa ma dê vî kujim da heyata vî xilas bikim. Em em bêjine her fail gunehkarê wê gavê û fail muxeyyer e. Kewata yanî heke em em bêjin dimahîkê. Û yê azad e. Yanî dimahîkê tu her dîsa ziviriyê ve bêjî ku her însanek yê muxeyyer e di jiyana xwe de û kanê çawa reftarê dike, çawa tefkîrê dike, çawa jiyana xwe dibete ser û îslametî rêkê û red'a wî naketin bo bo reftarê wî. Nexê ne îslametî rêk negiriye çimkî wextê bidin Ebû Bekir Bû و bû xelîfê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê sulta wergirtî, sulta îslamî wergirtî piştî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem û îslama vê kê çi dibêjin? Bêdin ez sîhatîm bû vêre mesela ez sîhatî me def. ببمە حاکمێ هەوە. بەلێ. بەس نە مەعنا وێ ئەز هەو ئیبێدە ئینی ولیدت علیکم ولست بخیرکم. سەیدا ئەز ê di mahiyê dihême ser wekî bijin nîvişkê babetê xwe û kurdî jî li ser vê re axivîn. Min diviya bigiheme vê nuqtê li di mahiyê yanî û ev axiftina şerha cenabê te kirî yanî bijin ev hemî çêdibîtin muqedîmeyek bîtin bo vî babetî. Piraniya ev ehzab û an bên layanên radîkalên îslamî yên ku ev rûkel devera Rojhilata Navîn şer înaye wicûdê û şerî dikin û kuştinê dikin û talankirinê dikin û wekî DAIŞ û Cebhet Nusre û Boko Haram û nizam gelek navê wekî wa Qaîde û filan. Yanî nek sera ya ya irtîdadê ji îslamê. Cenabê te zanîtin. Yanî sera cigare kêşanê xelkê edam kirî. Cima Sera sera wêrê ku kabrayekî rêtxwê çêkirîn serê wî birî. Sera hindê ku kabrayekî meselen neçûye nivêja xutbê agirê berdaya wî dikanê ve yanî dikan ve sotî. Ev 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 şerîetê heş kî ve hat bo xelkî û bo çî? Ev bo çî û ji ber çi û ji kî ve hat? Ev her zê pisyara. Ev ev ji kî ve hatiye? Îhtîmal e em nabêjîn meselen ev e çi nas çi ew dî nebin meselen çi çi bi reyê ulema ser nebin. Çunkî îhtîmal e reyê ulema ser hebûyne meselen tu meselen rihêt xwe neberdey tu mel'ûnî an tu cigarê bikêşî Tu yê heram e tu kafir î û nizam tu çi bes eve em nabêjin çunkî eve dîn e an eve îslam e an eve Xwedê ya firê kirî an eve pêxember ya gotî ê silavê Xwedê ser bin. Eve bîr û boçûnê vî mirovî ne û wextê evî mirovî vêdin misen karekê bikedin însanekê di mizgeftê ve bikujîtin misen eger em behsê xutba bikin meselen çunkî te vê berî nûke behsê mezheba kir Eger em behsê xutba bikin, bêjin ka tu mislen sê xutba neçe mizgeftê, ne xutbekê, sê xutba neçe mizgeftê, eger bê uzr bîtin, hindek ulema dibêjin, hindek fuqeha dibêjin, mislen ev e bimirîtin dê dê mel'ûn bît. An ev mirov e çunkî hesab hindek Yani ara mislen bêjin eger nisên bê uzr neçte xutba. Bes eger xutbekê neçû em neşên ewî dê wê bisijîn. Yani yani ulema îstînad dikene ser çi bêjtin hekerî henê sê xutba neçû dê li Yani Rabbil Alemînê ser me. hindê ye. Yani ev e jî Ev e ev e Mişkilat kê de seyda. Li verê mişkilat ya ulema jî haşa welî navê Xwedê hindek biryara den. Biryarê de navê Xwedê û em gelnînîn ji wan hindek biryara ku bi navê Xwedê de û Xwedê Teala Îslam û pêxember û Xwedê ji vî tiştî diberîne. Em em gelnî bes ev e çi ye? Ev e bi hindê ye mesela ku da tu zebta mujtemî mesela dê çawa tewîya vî mujtemî kî. Çunkî wextî de walî mesela bêjin muhafaz, qaymeqam, müdîr nahiye, reîs wehdê îdariyê her deverekê. Her deverekê, deverdarê wê menteqê ew vê xutbê bixwînîtin. Wextê ew xutbê bixwînîtin vê hemî biçine xutbê. Çunkî ne bes şerîet tê de ye, ne bes nesîhet tê de ye. Qanûnê tê de, tewîya tê de, nesîhetê tê de, biryarê tê de, uqûbatê tê de, hemî tiştê tê de heye bo vî bo vî mirovî. Ca ji ber vê çendê hîkmet ji vê ye ku eger tu sê xutba neçe nik mesen guhê xwe nede xutba walî ya muhafizî îhtîmal e tu dê gelek pêşêlkariya kê tu dê gelek wekî vê gavê wesaîl jî nebûyne ku tewîye bê dekin û enternet û twîtter û facebook û nizanim televîzyon û filan ku bêne kirin. Ku xelk bi tewîye bîdin eger mala xwe jî bîdin an heger cihekê dî bîdin dê gehî dê ne ev e vê diştê wê ji ber ez bêjim aha ji ber vê illetê ye ku da fehma waqi'ê xwe bikin da waqi'ê xwe yê siyasî iqtisadî yanî îdarî em tişta were gihîdin. Ew di serdemekî de bû ku walî tişiya xelkê xelekê dev xwe xir vegetin bes ev rûke geleka bi zehmet e. Ez dibêjim wextê me beref dimahîkê hat Şêx Xedir Îslam pêş nivêj û gotarxwînê mizgefta El Emîn Dê me delîveka dî jî hebîtin ku em gelek derîn nexwere û bo babetekê dî danûstandinê ser bikeyn. Zor spas bo amadebûna te di bernameyê Doryan de. Heta dîdareka dî bînerên hêja xweştevî her şad û bextewer bin.